Piştî Dadgeha Federal biryar derkirî ku kêşa mûçê fermanber û xanenişînên herêmê were çareserkirin ku bi rêka Benka Nawendî ya Iraqê mûçe bihête belavkirin ku ji layê wan ve parê mûçexorên herêmê bi karta benkî dihête dayîn. Ev biryare bûye cihê dilxweşiya gelek ji hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Çê bide tex adama çêkir bûme baş e. Çê bide. Hem pê ve helî bûn, bi heyva tu, bi heyva neşo, bi heyva tu, heyva neşo, di heyva tu, di heyva neşo. Hem pê ve mirin. Ew vê tex adê ve mirin bon, para ve mirin. Ev ser dinwê xirên tu dewleta ev tabete nîne. Xwedê dibêjim Iraq dewlet e, çi biryara bidetin cihê xwe digirîtin. Û ez hêvîdar im ji Herêma Kurdistanê çi tevlîheviya nederixînîtin ji ber hewlatiya da bişên jiyana xwe tewfîr ken û bişên xwe xudan ken yanî bi serbestane yanî bê nexweşî û alozî. Ê me pê baş e. Karta te ya di berîka te de hema her wextê tu muhtac bî zeçî bi xwe li benqê wergirî ne eve hat û ço û texîr bî û moçe çilê hat û eve bo feqîrî am baş e bo miletî am baş e eve eve tiştekî can e. Karta te di berîka te de te divê xwe 200 hezar bîne te divê xwe neyîne bi xwe her xezin ker wêrî tu bi keyfa xwe yî eve gele tiştekî baş e. Her li dor biryara Dadgeha Federal beşekê hewlatiyan vê prosesê Bi ku data nas dikin ku ev biryare binpêkirina serweriya Herêma Kurdistanê ye. Ev biryare pê baş niye, bi çi şikil û bi çi reng e. Çunkî ev e xaleke ji xalên koteta li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Va heger hemî tiştêt me, dahatêt navxweyî û şinûr û samanên siruştî me radestê Bexda kirin, û mûçe jî bikevite destê Bexda bi av yanî ev hikûmet şûnê vî çi ye hikûmeta Herêma Kurdistanê? 21 Şubata îsal Dadgeha Federal biryar derkir ku Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîe Sûdanî û Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêgîr kirîne ku moçên mûçexorên herêmê bihêne dayîn û ji budca Herêma Kurdistanê her sal dihêne birîn û bi şêwekê êkser dê ji Bexda hêne rewanekirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.